Pêşekî em xêrhatina hewa dikin kanalê hewan yê xestexana Mîhreban. Bi rastî cihê dilxweşiya me jî ye. Em ê hatine vêrê bo emeliyata meîdeyê ya gêdeyê. Def Doktor Dilêrî wan û stafê wan heqîqet serkeftî ne û camêr in. Gel karmendê di wan cihê dixestê, gel serûberê xestê gelek ya paqij e. Gelek rêzê li mirovî digirin û nisbet parey jî gelek misaedê dikin. Yanî çav xestê di me dihok em ê ji dihokê hatin ji ber hindê camêr bîn û misaeda me kirî. Em gelek memûnê tewayî ne û 198 kîlo bû û ez nivî gelekî zêde bûm. Em mecbûr bûyîn emeliyatê bo bikeyin. Yanî em gelek tirsiyan celtek xwedê neke tiştek lê bidin. Me ferd did ku em bêne xesta mîhreban rastî camêr bin û misteeda me jo kiriye. Xwedê elhemdulillah çi nexweşiyê dî nebûn bes por nexweşiya wî hema gelek qelaw bûbû. Em jê têçûn me got neke celtek tiştek lê bed Xwedê neketin. Em mecbûr bûn me divê em emelî keyin. Bes po elhemdulillah nisaxê me jî gelekî baş e. میهرەبانی، دڵسۆزی و لێزانی.